Nivîskarekî Ereb dibêje her tiştekî bi ser Ereba de dibêje eve sûçî Îsraîl e. Min tesîrêt polîtîka dibînim li ser Kurda. Lê mesûliyetê me çi ne mamosta? Te digel wan rêya wan pesend dikî? Dayik nekare, bab nekare, mamosta nekare, nivîskar nekare, roşinbîr nekare, te çi dibêjî? Keko, zimanê me hebûna me ye û herdem dijminên me viyayî ne me wek milet ji nav bibin di riya zimanî de. Hewl dane ku zimanê me biêşînin. Lê naçê bit em bi xwe li ber hindê xwe bigirîn û li dîf awêdiya wan biçîn. Dayikê rolekê gelek mezin heye ku zarokê xwe perwerde bikit bi kurdî digel baxivit, nehêlit zimanekê dîtir zal bit li seriya wê. Mixabin niha li Amedê behra pitir xelkê me û heta yê mezin wextê diaxivin Tirkiya wan e zêdetir e gelek. Yani min li van rojên wêjeya rojeya berawird li Amedê ku em di nav de bîn û em li rojên şanoa Kurdî jî me dîtin. Yanî nivîserên, hunermendên mixabin wextê gelê ku diaxivin axiftina wan e bi Tirkî ye. Ez dibêjim ev e kêmasiyeka mezin e çunkî nivîser, hunermend mileta ava dikin. Divêt pitir zimanê xwe baxivin her çende ew tiştê di pêşkêş kirîn, ew şano, ew semînar bi zimanê kurdî bîn. Lê mixabin ekama tirkiyatiyê li ser wan gelek gelek e. Rast e ger em paş ve bizivirîn wek meseleyeka mêjoyî ku dewleta Tirkî rewşenbîriya tirsê li nav Kurda belav kiriye hê ji li demê Etaturkî û heta îro ke. Ziman qedexe kiriye, nehêliye kes bi zimanê xwe baxivit, yê pê axiftî ciza kiriye, sicin kiriye. Bo nimûne wextê mirov bîreweriyên Musa Enterî dixwînit gelek tiştê wisa bo mirovê diyar bit her wisa her çîrokên Kurdî de. Lê îro ke rolê. Mamosta ev dem bibûre bibûre te qut kir rêya te. Lê mamosta ev dem Kurda ceza deda heta zimanê xwe baxivin. Îro ceza naxwaze. Îro kes nabêje te bi zimanê dayika xwe laylaye meke. Kes kes dibêje dayê te digel zarokên şîrexoreyê xwe laylaye meke. Ev tişta maye? Îro ke ev e kêmasiyeke li dev xelkê me li Kurdistana Bakur bi giştî ku ji zimanê xwe yê dûr dikevin, yê direvin. Ev e gelek gelek xirab e û xeter e bo paşerojê. Eger rewş wisa biçit 60 70 salê dîtir ez bawer dikim êdî li Amedê kes peyva kurdî bi kar nayînit û nizanit. Ji ber hindê rolê nivîser û hunermend û rewşenbîr e û dam û dezgehên rewşenbîrî, weşanxane, weqfên kurdî li vê derê gelek giring e ku rêzê li zimanê xwe bigirin û li ser xebateke berfireh bikin û piştevaniyê lê bikin û xelkê xwe hişyar bikin. Sedî çenê ev metirsiya te sûçên me ye li Bakurê sedî çend? Ez neşêm bêjim sedî çend lê me dest tê de heye wek xelkê vê derê ku ji zimanê xwe yê dûr dikevin wisa hizir dikin ku hindek ji wan e ku kêmasî ye bi kurdî êdî baxivit wisa dewletê kiriye di mejê wan de ku zimanê tirkî zimanekê bilind e tu wextê bi tirkî baxivê tu bi qedr û qîmet tirê ev e wehmek e bi wana çêkiriye hindeka bawer kiriye. Ev e rolê rolê texa rewşenbîr têt ku evê axiftinê li erdî bidin, biqulipînin berovajî. Tu Kurd î, ez Kurd im, ez şanaziyê bi zimanê xwe dikim. Zimanê min qet ne kêmtir e, ne şê erebî, ne şê îngilîzî, ne şê tirkî, ne şê farisî. Me pê xweş e hemî zimanê di gelê ku rarê bikin, pêk ve bijîn, rêzê li êkudu bigirin. Em dirgeha li êkudu negirîn. Mamosta, kes nabêje Zarokên me ba kurdî na turkî naxivin. Kes nabêjê turkî kemasiyek heye. Kes nabêjê turkî kem e. Kes nabêjê te bi turkî naaxive. Kes nabêjê turkî fêr mebe. Lê aye te nekarî turkî jî bizanî, Fransî jî bizanî, farsî jî bizanî lê ne li ser hisabê zimana daykê te, ne? Belê, ez ê wek gotineka Mahatma Gandhi înim yê hindî. Dibêjit pencerên me vekirîne bo hemî rewşenbîrîye û bo cîhangîrîyê bi giştî. Tenê mercekê ku zimanê min, rewşenbîrîya min ji nav nebit. Em jî bila li pêşiyê zimanê xwe biparêzîn, taybet di malê de deyk û bab rêzekê li zimanê xwe bigirin, zarokên xwe perwerde bikin bi kurdî. Wextê çin dibistanê ku bi zimanekê dî jî dixwînin xem nîne, lê wextê ên malê vê her bi kurdî biaxivin. Gazinda mezin ew e vê gavê xelkê me bi xwe jî yê li defwan bî tiştekî sirûştî ku di mala xwe de gelê ku dû bi zimanê tirkî baxivin. Ev e kêmasiyeke mezin e, ev e wek pê dihesin ku ew kêm in, heke baş berê xwe bidin xwe ew ji kesê kêmtir nînin, zimanê wan wek zimanê tirkî qedr e, bi qîmet e, bi hayê xwe yê heye, edebiyata kurdî dewlemend e, me dastanên xwe yê teyn, çîrokên xwe yê teyn, em şanaziyê pê dikîn. Me pê xweş e ku xelkê me li Amedê careka dî li xwe vegerit û şanaziyê bi zimanê xwe bikit, şanaziyê bi Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyran ku bo me binyatek bo edebiyata kurdî ya deynayn. Îro ke berhemên wan wek Romeo û Jolêt in tên xwendinê. Bi bila xwe kêm nebînin. Ev Em nûke xwe kem dibînîn. Te eve dît? Hin ez wisa hizir dikim hindek ji wan xwe kêm dibînin lewma û ew kartîkirina mezin a ragihandina Dewleta Tirkî li vê meydanê. Nivîskarê me jî wesa ye. Hindek roşinbîrê ji hindek hindek ne hemû. Ew ew ragihandina mezin ya Tirkiye li ser karkirî bi riya kenalên xwe yên mezin wekiriye ku zimanê Kurdî hêdî hêdî ji nav bibit. Eksî wê vê rewşenbîr, nivîser, hunermend, şanovan, muzîkjen ev ê tenê rolê xwe di nav civakî de pitir bibînin û vegerin bo reh û rîşalên xwe û zimanê xwe biparêzin. Û ez bawer dikim eger bizaveka xurt çêbit yanî îro ke komeka dam û dezgehên rewşenbîrî li vî bajêrî karê xwe dikin û ser zimanî xebateka baş hene, Me seredanek bir bo Weqfa Mîzopotamya ya ser zimanî karekê baş dikin. Ev weşanxaneyên Kurdî li Amedê, li Stenbolê, li bajarên dîtir rolekê baş dibînin. Pê têviye piştevaniyek ji bo van dam û dezgeha hebit da bişên werarê bikin.